Bismillahirrahmanirrahim. Gelî însana di zamanekî de memleketekî hebîye, memleketekî bêserî bîye, başqanê wan ê dewletê tune bîye. Û ti kesî jî nexwestiye ku li wê derê bibe başqan, dewlet başqanî. Her kes li gorî aqilê xwe hereket kiriye, qanûn tune bûye, nîzam tune bûye vesaîre. Îca rokî tucarekî tê wî memleketî mal tîne difiroşe, tîne re edalet tune, heq tune, hiqûq tune vesaîre, dipirse jê ki yaw dibê ji bo xwe de ev çi ye ya ma vira dewlet e, ma vira ka qanûn, ka hikûmet, ka esker, polîs vesaîre. Ma min vî malî anî ez difiroşim bi pere difiroşim me naniye ku hûn ji min bisînin hûn li min xin mesela. Ê wela dê memleketê me ev e, memleketê me ev e. Ev nexwe çû hew were. Ê pekî dibê çima kes başqanê we tune xê hikûmeta we dibê wela tune. Dibê şertê me giran in. Ê berê çend heb bûne dewlet başqanî piştî wan vir de kes nabe dewlet başqanî. Ev dê pekî şertê we çi ne? Ka şertê xwe bêjin. Ya dibe şertê me giran in. Kî dibe dewlet başqanî poşman dibe dev jê berde. Tare ewra dibe ka şertê xwe bêjin ku axirê min bibire ez ê bim dewlet başqanî vedir. Hevdu dibin tînin evana dibên kî heyra ana ku tu bixwazî a îro û tê vî dewlet başqanî. O sira vê derê 5 sal e. Tu 5 sal e dewlet başqantiyê bikî tu çi bikî tu serbest î. Yalnız piştî ku 5 salê te qediya rokê jî bi ser nakeve em werin milê te bigirin di nava behrê de cîkî dûr mesafekî dûr pir dûrê qerayê adakî heye em ê te vin bavêjin wê derê ji xwe ava behrê nayê xwarinê tu zanî şor e di wê adayê de av tune ye û xwarin tune tiştek tune ye rokî du roqê sê ro tê ji tîna ji birçîna tê bimirî herî beriya te çend heb bûne dewlet başxanî wan avêtine wê derê tî bîna tîna ji birçîna mirine ji wî vir de kes naxwaze bibe dewlet başxaniyê vê derê. Wela dibê ez ê bim dewlet başxanî. Binê dibên ku tu bibî dewlet başxanî 5 sal biqede em ê te vindeynin wê derê. Ê dibê tamam ez razî me. Min vindeynin wê derê. Lev top dibin eger bê binê çiqasin hikaye ev ya. Vê însanê dibe dewlet başxanî. Tabi di usûla wan da jî êk bibe dewlet başxanî çi bike serbest yanî di wî 5 salî de. Şertê wan jî ew e ev ya salkî di do sê çar pênc roja ku diqede milet top dibin tên bi destê wî digirin milî wî digirin ev ya bi kê bi eşq xwe dikene vana dibên başxan Xwedê jê razî em ê ana te vindên wê adayê tu gere ana bigiriyanay te yalvarî jî mebûnay te bi gotina min nebin wa tu dikenî ê wela dibê ez ev ez bi kêf ez diçim wê derê dibê we berê ji mir got çûna çûndin ew derê we berê ji mir got yanî ez bi kêf im usûla min ev e yanî neyse vana wî li gemiyê eger çi siwar dikin diçin nêzî adayê dinêrin kî pepûk rebin Ew adaya ku berê rût bû, tiştek tê tune bû. Çi ye adaka din hatiye ku dar hene, xanî hene. Wesayîre diçin adayê pepûk, reben, biye cineta derewî. Evana dipirsin ji başqan dibê başqan ev çi hal e, ev çi ye? Ê dibê ana we ji min nego ku şertê me ev e, tu çi bikî tu serbest î? Yani sonî ev der e. A ewro min aqil girt Min ji dewletê re jî ji miletê re jî xizmet kir. Yalnız min xizmeta pir ji vira re kir. Min got madem soniya min ev der û ez bi destê xwe me, ez bi destê xwe me ez ê ji vira re xizmet bikim. Min pîlankê çêkir ka binê ji vira re çi lazim e. Min dar danî, xanî çêkir, min ava ku merivê karibe bixwe ava şêrî min anî. Wesaîre, wesaîre, wesaîre. Îca gelê însana vê hikayê çi bû ji bo çi min got vê hikayê ser me her kesî. Rebê alemê me aniye vê dinyayê gotiye hûn serbest in. Her kes we başxan kiye, reîs kiye. Hûn çi dikin hûn serbest in. Yalnız piştî emrê we piştî emrê we jiyanke din heye. Ya hûn ê di xweşiyê de derbas bikin ya hûn ê zehmetê de derbas bikin. Hanê Xweda di Quranê de dibêje Bismillahirrahmanirrahim ve en leyse lil insani illa ma sa'a kî çi bike jê re ew heye. Îca wan başxanê dinê sadece li kêfa xwe nihêrtin belkî ji wê dewletê re jî xizmet nekirin û paşê emrê wan xerab bû. Îca vî însanî heta roja berê jî ku were wê adayê ji wê adayê re jî xizmet kir ji bîr nekir. Anê Xwedayê Teala di Quranê de dibêje ya Bismillahirrahmanirrahim We'bud rabbeke heta ye'tiyekel yeqîn Ji Rabbê xwe re îbadet bike heta nefesa paşiyê jî. Îca ku gava ku em dewamlî ji Rabbê xwe re îbadet bikin weka ku Sporcî dibin antrenman wesayîre ku em jî antrenmana La îlahe îllallah Muhammeden Resulullah dewamlî bêjin, paşê emrê me wextê Ezraîl aleyhîsselam rihê me bisîne em ê bêjin Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah em ê rihê xwe teslîm bikin em ê herin cennetê. Çawa ew başqan çû wê adayê kir cennet îcar em ê herin cenneta ji dil û can. Em viya ti carî ji bîr nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda bin.